Dixwazim yekem tişt bêjme hewa ka di nava civîna li gel Mihemed Şeyh Sûdanî Serokwezîrê Iraqê de Serokê Herêma Kurdistanê çi peyam hebûye. Nêçîrvan Barzanî yekem tişt tekezî li ser wê yekê kiriye ku piştevaniye li hikûmeta federal dikin bo serxistina plana ku hikûmetê heye. Şivê dî jî di hevpeymaniya birêvebirina dewletê de tekezî li ser vê yekê hatiye kirin, piştevanî li Sûdanî û piştevanî li plana ku hikûmetê heye. Dîsan tekezî li ser wê yekê kiriye ku peywendiyên hikûmeta federal û Herêma Kurdistanê gereke li gor destûrê bin, gereke li gor ev yasayên ku hatîne bihêne çareserkirin, diyalog, axiftin, serdanên berdewam, dîsan yasa û destûr yanî rêka taqane û rêka baş û rêka ya ku hemî alî pê razî ne, destûr û yasa ne heta vê hedî ku di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de kêşe bihêne çareserkirin. Ev peyama Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bûye bo Mihemed Şeya Sûdanî Serokwezîrê Iraqê bi taybet eva ku piştî van lêk tê negihiştina çêbûyîn di navbera her du hikûmetan de. Serokê Herêma Kurdistanê li gel Mehmûd Meşhedanî Serokê Parlemana Iraqê jî civiyaye. Di vê meselê de daxwaz jê kiriye ku rola xwe bibînin. Rola xwe bibînin di çi de di meseleyên ev nakokiyên helawîstîne di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de. Rola parlemanê di çareserkirina nakokiyên Hewlêrê û Bexdayê de divêt hebîtin. Boçî parleman ji bilî mesele meseleyeka siyasî ye lê yasa dema ku jê derdikevin yasayên ku hene ji ber.